Riya azadiyê ku gelê Rojavayê Kurdistanê dane ber xwe bi berdêlên giranbuha hatiye meşandin. Şehîd mizgîniya azadiyê dide mirovahiyê. Tekoşîn, berxwedan, fedayî riya wî ye. Şehîd rojên ronahiyê dide çêkirin û bi dilek nizmî can û ruhê xwe diyarî gelê xwe dike. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Perwer Zîlan, nav û paşnav Behîca Bedro, navê bav Behcet, navê dê Wefiya, cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê sala 1983an, dîroka tevlîbûnê sala 1999an, cih û dîroka şehadetê sala 2011an Hekarî. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Perwer nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wê kir. Ez Caber Werzîlan im. Beyîce Bedrol. Xwedê bavê wefat bû ez bi halkî pê bûm. Piştî meh û nîvek çêbûye. Piştî çêbûye ê şeş mehî bû min got ez em Libnanê. Mala bavê. Êdman çûn şolê karê şolê çûn medresê sefê şeşa bûne. Sefê şeşa bû. Sefê şeşa derket. Jê derket û xwedê kar çûn karê şolê amiltiya şolê. Çend sala kir emrê bû 15 sal a pê wê hat. Û heydê ez te bibim xwe re. Ew berê çiya bir û çû 14 sala li wir ma. Ne ji xwe bûm neştexlî wela dije ra bûm neştexlî hew nav berfê de bû. Û bi Xwedê ji wê çaxê eleqat qut bû heya roja şehîd ketin. Sê roja şer kirin çûn Heyfa Ristem Cûdî. Seyara teyarekî ma wê avêt ser wan. Neêşiyayê kesek jê neêşiya. Û me wê xwedî kir. Me û apê wê anert ji ew dibê baba. Apê wê heq e. Gelkî feqîr bû mutî bû. Me çekê wan derxist û min nedî çekê xwe kir derket. Apê hat bakirî û derket. Wê birin çûn ca mala serbest mala Hemûdkî. Çûbû mala wan û ji wir derketin. Malê çi yê gerîla ne. Û Xwedê heya roja îlan kir şehîd ket. Ez ber televîzyonê bi min dî lawkê me dika wê telefonê xist. Got xalê min got ha. Got wele şehîd Behîce şehîd ketiye. Bavê çûbû pembû. Sê cara ji pembû vegeriye got ez narim. Hevalî wî got heydî yo. Heydî rizqê Xwedê rizqê me qey anha derketiye. Serê sibê rizqê me ne nesîbê me bû. Û wiya çû hemaliya xwe xelas kir ser çavê avê xwe ji kamyonê daket û telefona lê xist. Telefona lê xist layê xwe wî. Ê ku ji min lê xist ji wî jî lê xist. Ma got wela Behîce şehîd ketiye. Û Behîce şehîd ketiye ev ya rûnişt çû wî şikest. Ê tedeyê Xwedê ê min heval hatin Ez vir sekinî ber derî bû televîzyonê dinerîm. Min got hayê min jî heye. Got dilê te qewî min got dilê min qewî. Navê min Menal Hisên Ehmed. Ez û Behîca em ji ewil de em cîranê hebûn ji biçûkaniya xwe de. Em hevaltî jî me bi hev re kiriye û em bi hev re jî çûne medreseyê. Me medrese jî bi hev re xwendiye. Me hevaltiya me ewil biçûkanî me ji xwe re li Harê dilîst hetanî emrê me bû ê medresê. Em bi hev re jî çûn medreseyê, me medresa xwe jî xwend, me heta sefê şeşa Behîca xwend. Ji sefê şeşa û pê ve ew ji medreseyê derket, ji ber ku madiya wan te'ban bû, ji xwe re diçûn karê çolê wan dikirin. Ew jî û xweyê wê jî tev di ji medreseyê derketin. Û hevaltiyayê di medreseyê de yanî hevalek me nî baş bû, yanî hevaltiyayê ne xerab bû. Di heddê xwe de bû, feqîr bû. Li harê jî wilo bû û li medresa xwe jî wilo bû. Em ji ewil de jî bi hev re bûn û heta taliyê jî yanî hetanî berî gihere bi du roja jî em bi hev re bûn. Em li ber deriyê rûniştî bûn bes tu çi mer qala tiştekî nedikir nedigot ez ê herim. Digot apê min hatiye. Apê ji te dî ji çiyê hatibû. Bes tu çi mer qala tiştekî nedikir. Em bi hev re rûniştin jî li ber derî ez dihatim cim wê ew dihat cim min. Bes negot ez ê herim. Piştî çû bi rokê ev min bihîstige Behîca çûye. Min hat ji xaltîka xwe re got, min got xaltîkê bira Behîca çûye, got erê wele çûye. Wê demê kenzakî wê nî reş hebû. Li pisayê ji çekê reş hez dikir. Hetanî min bi tupê dilîst me ji derve bi tupê dilîst li pisayê giştik çekê reş bû. Got heva ev kenzê xwe jî hiştî, got min hişê re çêkirî ser sofê de sirabû. Min got de xaltikê oxirayê axêrê bû. Wê demê layê apêyê jî pêr çûbû, apêyê jî çûbû. 14 sala li çiyê ma Behîca. Piştî 14 sala ilmê wê hat. Rokê hema esirkî bû, seyare bû, heval hîn nih daketibûn wê çaxê. Wê çaxê yê xekê bû eskerî wan tune bû. Kom bûn li ber deriyê wan em jî hatin. Min got yanî çi heye got wele Hevala Behîca şehîd ketiye. Ê me got şehîd namire. Cenazê wê got wele cenazê wê li Malatyayê li Tirkiyê. Wê demê ji me re wilo gotin. Got dibê cayê here. Rabû cayê û bavê wê çûn. Ca wê tehlîla cayê girtin û piştî çer rojî Behîca nehdan. Çer rojî li malbatayê eza bû û merasîmê wê û Ristem Cûdî bi hev re çêkirin û li ber kevirê. Me ji tupê gelkî hez dikir, me pûlê dilîst. Ekter jî hewayeta me li ser pûlê bû. Me tupe me hebûn û me ji xwe re bi pûlê dilîst. Û wextê em di medreseyê jî, di medreseyê de em biçûk bûn, sefê di da û siya û çara, em heta şeşa jî bi hev re bûn. Û wê çaxê jî me bi kûre tiselê li medreseyê dilîst, me bi mesterîhê dilîst. Em hevalê hev bûn yanî em ji hev qut nebûn. Yanî heta deqa berî her û bi du roja jî em bi hev. Hevaltiyayê xweş bû kesek jê nedêşiya. Yanî şixulê du meha meh û nîv kê bû ji teqrîben wilo westiya bû. Mere pêr diştexilî ev karê xêr şikil bûn yanî wilo ne wek timî bû. Min carkê jê sual jî kir min got behîca kanî yanî tu ne ka tu ne mane dikenî tu ne çîkê dikî got de hela bisekin em hevalê hev in em şarê eyn rûniştî bûn û ji me re negot yanî ez ê herim û çilo bû jî me çi ji hev re bigotaya ya li medresê meselen yanî me re hevalê hev bû me re tu ji hev ve neçart peyva me re jî dernedixist. Mesela medresê çi bi me re çê bibaya bi derzê xwe bi mesela me re şaş dibi di derza jî de. Nedihat nedigoya mesela îro me nalê wa bû meselen ya min nedigoya behîca wa bû. Me tiştê hevdû jî dernedixist. Ne ê malbatî qal dikir gi çi di malan çê bibaya dernedixist û ne ê medresê jî. Yanî wilo hadê bû. Û piştî wê behîca şehîd ket. Bi pênc meha bû. Yanî hevalan ji bîra min ar û heta ena jî ji bîra min ar e. Ji ber ku me hevaltî jî bi hev re kirî û bi hevdû jî re çûne medresê. Û piştî wê îca bi bi pênc meha îca birê min jî li pê wê şehîd ket. Yanî ana ew û birê min şehîdbûna wan li cim min bûyî weke. Yanî ev birê min û ev hevala min. Yanî tiştê bi min wê re çêbû yanî giş kêfxweşî bû. Yanî rokê me dilê hev dinehişt ji ber ku em ji ewil de bi hev re bûn. Yanî hevaltiya ji ewil de di harê de ne wek hevaltiya ku tu nih însanekî nas bike ku tu hevaltiyê pê re bike. Ji ber ku em bi hev re mezin bûn û em di cîlê hev jî de ne. Yanî em hevalê hevî emir in jî û em hevalê hevî medreseyê ne jî. Yanî em û em bi hev re dilîstin yanî em hevalê hev in ji ewil de. Yanî tişkê xelet neketiye orta me. Yanî çi zikreyatê yenî tên bîra min giş henûnbûnayê tê bîra min. Dema ku ez wilo tê difikirim meselen tê bîra me re wellah ji bîra me re nare. Tiştê ku tê bîra min yanî hevaltiya min wê tê bîra min çaxa me bi hev re dilîst em bi hev re ji medreseyê dihatin. Ez ji derî derdiketim ez ê di vê derbê min banê dikirê min digot ka me ji heydê medresê. Nû riya me di ber deriyê wan re bû. Ez wê bi hev re diçûn medreseyê. Yanî rokê tiştekî xelet bi min wê çênebû. Yanî me dilê hev dinehişt ji ber wilo di bala min de. Wela tesîrayê li min hat yanî wilo ji nifşkê de û gotin Behîca şehîd ket û em li ber derî bûn dema gi heval jî hatin cim wan. Ez li ber derî bûm min dî daketin. Wilo min bîrayê nebir ewil. Min nizanîbû ew şehîd e. Ez hatim. Ez hatim hema ez û xwayê bi hev re, xwa wênî jê mestir, em bi hev re ketin dêrî. Ka bê cayê li pêşî jêr lê xistibû. Ji berî ku heval bên cayê bihîstibû. Bê ka kê ilmeyê kiribû, cayê bû, birê wê bû têdî ez nizanim. Ew tê. Bi hema ew û heval em heval derbasî hundir bûn û ez wê bi hev re ketinê. Yanî erê ew xwa wê bû êm jî hevalan bû yanî birîna min jî ji alî wê di zehmet ji ber ku me hevaltî bi hev re. Di dawî de ez dibêm yanî rehma Xwedê li van şehîda gişî bû û ev şehîd ê me şehîd namirin.